Wala raya min nîzam diherike. Nîzam feydê jê dibîne dixwaze Kurd û Ereba, Filaha û hemû ke berde hevdu ji bê emrê xwe dirêj bike. Însanê Kurd bi muşerek bê xizmetê nîzam re dike. Em kul ma hunalek em dixwazin bijîn bi biratî, bi serbestî em bijîn yanî. Meseleyê tetwîr irqî cîhat ne xirab, şofînî mixabin lilesef li pişt in lê em Kurd bi şekil am ez tu hêza nav nakim yanî. Wê rojê bên û dîrokê isbat bike êno Kurd aştîxwaz in, serbestiyê ji xwe re dixwazin, azadiyê ji xwe re dixwazin û biratiya gela dixwazin. Dibêjim ew Kesê ku tu nav dikê Kurd herikîn yanî kes ne yanî bije ne jima ne di nêv jimarê de ne ne xuyayî ne belkî meseleyê ejendenî bo xas hene lê mixabin ew nayên jimartin û ne di nêv tu hesabatê Kurda de ne. Tetîr Irqî ku hevane wê Ereb û Filla wê dine nav va hêzê parastinê de vana yê hêzê YPG û YPJ'ê de vana. Ev Tetîr Irqî kesên dixwazin vê bikin ev insanê xirab in. Yani ev destkeftiyê çêbûyî dixwaze va destkeftiya bêqîmet bikin. Ev tiştekî ne rast e. Yani em mezin dekar mezine di va bajarê hemûçka de fila jî hene û ereb jî hene û kurd jî hene. Di gunda de jî hene, di bajara de jî hene. Bêhtir meselê îtîlafê ne, meselê va kesê xêra mileta naxwazin, naxwazin ferzin ev miletê hanê istiqrar çêbê, biratî çêbê, biratiya gela çêbê. Ev niyê kesê xirabûnê dixwazin. Yani her gavek tê avêtin kesin dixwazin reşkirinê çêbikin ji bo menatqê Kurda, ji bo wela Kurda tethîr erqî çêkiriye, Kurda berdan Ereba, Kurda inza çi kirine. Yani em mezin ev gundê Ereb tê de dîsa vegerane gundê xwe, yê Kurd jî nava de dîsa vegeranê de. Yani ev tiştekî ne rast e û ser nakeve, ev muxateteke, muxateya ser nakeve. Dê herekandina wê ekî destê destpêkê de destê nîzama de ye. Nîzama tê heymena xwe ser Kurda kirî. Çi Sûriye, çi ji Tirka ye, çi ji Îranê ye. Vêca van lêstokî dî dikin bi rêya Daeş, Cevat Nasra û Ehrar Şam va ketî vê terorist û kî dema wa hin dikê Qenewat in. Qenewat jî qenewatê nîzaman e. Dixwazin çi meşrûê Kurdî hebe heger ebsat hiqûqa îdarezatiyê tê kirin û ne bi navê Kurdî ye yanî bi navê milata ye, milatê hevbeş xwedîker yanî yê hezarê sale bi hev re ne. Dixwazin ew tişte ne bayê wan ne bi keyfa wan ye tesîrê ser wan jî bike dixwazin wê tiştê tine bikin yanî çi rê bê. Em ê dinihêrin îro DAIŞ pêş dikeve. Dey nakin. Ti kes dey nake. Bes Kurd cihekî digire û Kurd naxwaze seytare ser bike, bêje dinya radikin û rana naxwazin mînê. Xwedê Kurd jî Kurd jî ew jî yanî ew jî hatine lêstokê de, ketine xefka wa lêstoka wa de. Him siyasiyen dixwazin cihekî xwe çêkin û taban ev tiştekî xeşîmtî yanî heger ser erdê nebî Kesekî tê te nedê, çi mila dibe û çi kesê dî be. Em ê dinihêrin partiyê me yê nêv Etîlafê de xaseten çawa li Til Koçer, Til Hemîs, Til Birak, li Xiwêran derê welê Kurd milatan qas kirin, me dî bi Etîlafê dinya ra kir wila Kurd qelana Ereb aniye, Kurda wila Ereb tine kirine. Ya bû ka Ereb? Wellahî bi rastî em nihêrin musaedatê tên dixwazin bidine Ereba naxwazin. Ekber delîl ev bi sala bi erdê me dixwin û tanişta me de em ber ware diçin erdê me ne me heye erdê xwe ji wan xwastiye. Ev meseleta ya dibêjin tethîrê irqî ev meselet hemî çi daetê Tirkan e û ecendê wê jî îtîlafî yekê ye. Û ev tişteka deraw e û tişteka welî nîne. Yanî duh me ser qenatê televîzyona hemîçka dîtin Ereb jî tê de ne, Kurd jî tê de ne, Ermenî jî tê de ne. Ev biraya min ev tiştekê deraw e. Tirî wê ev ehzabê yên ne nêv xweserîkê de ne, yên ne tabe kantonê ne. Va daetê welê derxin ew xwe tewa wan e ma vêca hema nizanin çi bikin va daetê welê derxin.